Guhdarên hêja û delal. Ev dîroka me dîtir a siyemîn bi navê Bikolin. Ev dîrok hema hema destarhêrakî ye û govenda jî tê gotin yan dihat gotin. Ev dîrok jî di ber destê re tê gotin li ser zimanê keç û jinan mîna tê zanînê keç yan jî jin di vê dîrokê de hêviya jiyaneke pir xweş û bextewar ji birayê xwe yê xort re dixwazin. Û dixwaze birayê wî fermandar û axayê gelek gund, êl û eşîran be. Tim bi xencer, kum û koloz be, di wî hingî de nîşana mêraniyê bû. Û mêrê gelek jin û bavê gelek kur û lawan be. Yanî xwediyê şan û hêzeke pir giran be ku ew êl û eşîr hemû tirs û faxavan jê bikin. Ev dîrok li herêma Cizîrê tê gotin li deverên Amûdê, Qamişlo û Dirbêsiyê. Dîsa yek dibêje û yên din lê vedigerînin ku dicar dicar malikên wî têne gotin. Ev dîrok jî yek firdik e. Ritma wî sivik e û awazên wî pir xweş e, dîrok wa xweşiro vedike. Bikolin bikolin devkolin bênderî Bikolin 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 bênderî Derxînin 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 xencerî Derxînin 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 xencerî Xencer bi şirabe û xencer bi şirabe Di ber kê û kê rabe di ber kekêm rabe Kekê min zava be ew kekê min zava be Birakê min zava be birakê min zava be Zavê mal mezna be ew zavê mal mezna be Mêrê sê jin nabe ew mêrê sê jin nabe Bavê heft lawa be ew bavê heft lawa be Axê heft gunda be ew axê heft gunda be Meznê heft êla be ew meznê heft êla be.